nebînin yanî te nedîtinî din. Eslen festîvalên Feqiyê Teyran rêveberê vê şûnê li gel Gulşen Xanimê ez im. Li Miksê çêdikin û her sal em li Miksê çêdikin û li Miksê sohbeta dikin eynî li Miksê evan tişta daxivin. Berê niha jî min got Feqiyê Teyran xelkê Miksê ye ne xelkê Şandîs û Hîzan û Nemira Hêrewê. Feqiyê Teyran dawiya temenê xwe hatiye Şandîsê emrê Xwedê kiriye û berî ku min bi çîroka wî gotî mezarê wî li wê derê ye û li wê derê ye. Ev tişt e ji bo mîrê Miksê Mîr Hesenê Welî jî wiha ye. Tu dizanî Mîr Hesenê Welî mezarekî wî li Karkar e, mezarekî wî li Miksê ye. Ji ber hindê ne muhim e em yan wê rê bikin yan em ê her erdê bikin. Dê li Bêrê dike, dê li Cinevêrê dike, dê li Hekarê dike. Feqet festîvala Feqî Taylan Miksê lê ke çi cihê dî nake lê li ser Feqî Taylan em îro bêra xwedê mamosta restê nexê tiştekî gele baş e em ê dar bikin. Ê mamosta mamostayê îranî dostê min behsê Wehdet-i Vücûdê kir. Heqîqeten divê mirov vê tiştê bizanê te mamosta te cenabê te kerem kiriye Wehdet-i Vücûd heye û Wehdet-i Şuhûd heye. Ji bo mirovên şîrî Feqiyê Teyran, Ehmedê Xanî, Siyahpûş ê ku tesîra edebiyata dîwanê li ser çêbûye ji wehdetê wicûdê zêdetir mirov dijê dibêje wehdetê şuhûd e. Ferqa wehdetê wicûdê çi ye, ferqa wehdetê şuhûdê çi ye? Wehdetê wicûd ew e ku her tiştî tu di yekatiya Rebbilalemîn de bibînî. Mamosta gotiye yanî yekatiya Xwedê tu di şîşê de yekatiya Xwedê bibînî, di avê de yekatiya Xwedê bibînî, di zilfa yarê de yekatiya Xwedê bibînî, tu li rûyê ensan de yekatiya Xwedê bibînî. Yanî bizanî ku her tişt ji aliyê Rebbilalemîn hatiye veçêkirin û tu şadehiya vê tiştê bikî. Yanî vê tiştê qebûl bikî ji xeyrî Xwedê Teala çi tişt nîne. Mesela rêka tesewufê rêkekî çawa ye em dibêjin? Rêka tesewufê ji bo kekê mîr Rîzembeh gura baş be. Em bêjin rêka şerîetê ev şûşe yê min e, ev şûşe yê te ye. Rast e, şerîet wiha dibêje. Wexta ku tu ketiye rêka terîqetê, terîqet dibêje ev şûşe hem yê min e hem yê te ye. Lê tu ji dema ji terîqetê derbas bû ketiye rêka marîfetê, ew şûşe ne yê min e ne yê te ye, yê wî ye. Yê Xwedê ye, mulk yê Xwedê ye, çi kes dî nîne. Ji ber hindê ev felsefe ku her tişt yê Allah e, ji xeyrê Allah tu tişt nîne, ji ber hindê bêje ji bo ku dengû xwe tê de heye an ne, berê Xwedê di navbeyna Melayê Cizîrî û Feqîyê Teyran de hevberkek heye, ne, da merhevek heye. Feqî Teyran wextê ku piştî silavê dide Melayê Cizîrî, dibêje Melayê Cizîrî, dibê şerbeta lam û bêyan, yanî şerbeta dev û lêva levê nadim ez bi vê heyatê. Me'dena dar û rêyan dibarînin nebatê, zahir dikin me'niyan ji husna vot û latê. Em dizanin ku Feqî Teyran mirovekî musulman e, mirovekî ehl îman e. Li vê derê qasna pot û latan dide. Ne were? A, tiqê. Bila, bila, bibexşe, bibexşe. Bila xira ev mesele. Mela wiha bersiv dide. Dibê ji nexşê botûlatan, yanî ji nexşê wan seneman, me sîne potxane ye, sîne ya me potxane ye. Teeyyuna sifatan tecella di qelbê me ye, di îd û şevberatan ji wan re me secde ye. Yanî ev ferqa botolatî û meleka nake di di vê derê de. Îşe wehdetê vücûd ev e, felsefa wehdetê vücûdê ku tu bizanî her tişt Pot jî, melek jî, jin jî, mêr jî, çîçek jî, mar jî ji aliyê wi hatiye çêkirin, ji aliyê wi ve hatiye qebûlkirin, tu bideye wi, ev divêne bi wehdet-i vücûd e ve hemû tiştî di vücûda Xwedê Teala de peyda bike û spasî hevatiya zor spas.